Xala pêncem, Pevçûnên di navbera Kurdan û artêşa hikûmeta navendî de. Li heyama sala 1945 a di navbera hêzên Komara Kurdistanê û yekîneyên artêşa navendê de ku li ser deşt û Seqizê cihgir bûn pevçûnên berfireh rû dan. Di meha Tîrmehê de hêzên çekdarên hikûmeta Mihabadê ku bi şandina hêza Êlan ji hemû herêmên Bakur û ji herêma Xoyê ve hatibû bihêzkirin, peywendiya serbazxaneyên Seqiz û Serdeştê di gel navendên piştevaniya van qut kirin. Her di vê heyamê de bû ku Qazî Muhammed serdana Tehranê kir û tê gotin li wir biryara agirbesekê dan ku bû sedema vê ku rê bihête dan ku cilûberg û xwarin û hevcehî ji bilî çek û teqemeniyan bigihîje van du serbazgehan. Hebûna hêzeke mezin ji Kurdên Iraqê ku di bin fermana serhildêrê Sovyetxwaz Mela Mistefa Barzanî de bû, li herêma Mihabadê yek ji kêşe û nakokiyên herî sereke di navbera hikûmeta navendî û Kurdan de bû. Her çend ku dihate gotin ew peyrevê biryarên Qazî Mihemed in, lê bi vê şêwazê ji xwe birêveberiya ku wan hebû û wan hêrişên ku dikirin ser her yekîneyeke leşkerî bibûne sedema kêşeyeke zaf. Serbarê vê yekê jî piştî biryara hikûmeta Iraqê li ser ragihandina lêbihûrîna giştî bo hemû şoreşgerên Barzanî ji bilî Mela Mistefa Barzanî û Şêx Ehmedê Barzaniyê birayê wî giringiya wan wek xwe nema. Xala şeşim, Aloziya zêdetir li peywendiyên di navbera Kurd û Azerbaycanê de. Di naverasta Tîrmehê hetanî rûxana hikûmeta destçêkiriya Sovyetê li herêmê, di meha çileya pêşîn de peywendiyêt di navbera Kurdan û bi taybetî jî serokhozên Kurd di gel demokratên Tevrêzê bi lez ber bi alozî ve çû. Di demekê de ku berpirsên konsoliyên Sovyetê li Azerbaycanê zextên xwe li ser Kurdan zêde dikirin da ku rê li ber rûbirûbûneke rasterast di gel demokratan bigirin. Her wiha hejmareke zêde ji serkirdeyên Kurd bi giştî dev ji vê yekê berdan ku bi berçav xwe weke dostê Sovyetê nîşan bidin û bi eşkere daxwaza xwe bona veqetandina peywendiya digel Rûsan û rakêşana bala hikûmeta Amerîkayê eyan dikirin, heta hekî ev kar bi wateya vegeriyana desthilata hikûmeta navendî jî bibûya. Rêzbendek ji van bûyerên ku nîşana van guherînkariyan bûn di nerîn û siyaseta Kurdan de wiha bû. Hejdê Tîrmehê grûpeke pêkhatî ji 300 Kurdên Şikak çûne nav bajarê Xoyê li bakurê rojavayê Gola Urmiyê û daxwaz ji demokratan kirin ku nîva fermangehên hikûmetî yên bajar û herwiha îdareyên darayî û şarevaniyê bi van bispêrin. Ev daxwaza wan pişta xwe bi beşeke peymannameya 23 Nîsanê di navbera Kurd û Azerbaycanê de girê dida ku behsa hewbeşî û beşdarîpêkirina Kurdan li birêvebirina van herêman de kiribû ku rêjeyeke berçav ji akinciyên vê Kurd bûn. Bi hatina hejmareke hemşêwe ji fedayiyên demokrat ji Merend û Makuyê ve bo Xoyê bona derkirina şikakan rewş ber bi aloziyê ve çû û tenê piştî gehiştina Aladîryov cihgirê konsolê Sovyetê li Makuyê kar negihîşte pevçûnan û wî ferman da Kurdan ku vegerin herêmên xwe û şêweya axaftina wî ew vateye hebû ku hekî vî karî nekin eva ev karê wan vê hatina artêşa sor gelek bilez bike. Ew kiryara berpirsê Sovyetê wek sîleyeke eşkere bû li rûyê desthilatê û otorîteya Emer Xan, rêberê Êla Şikak, ku piştî vê qonaxê êdî wî xwe ji eşkerekirina dijayetiya digel Sovyetê ve nedidizî. Bîstê Tîrmehê qasirekî Kurd bi gihandina nameyekî bi berpirsên Firqeya Demokrat li bajarê Merandê ragihand ku ji niha şûnda Kurd vî bajarî weke dawî herêma Bakurê Rojhilatê Komara Mihabadê dizanin. 22 Tîrmehê piştî birêveçûna hilbijartineke herêmî ji aliyê Firqeya Demokrat ve ku weke her tim demokratan bi 99% dengan serkeftin bi dest xistin, dersxwen û bazirganan di navenda bajar de nerazîbûna xwe nîşan dan. Her wisa bi lidarxistina serhildaneke cidî li Rizayiyê berevajiyê biryara rêkxistinê herêmî yên bajêrvaniyê ku daxwaz jê dikirin ku wir vala bikin ber bi Telegrafxaneyê ve çûn û daxwaz ji Tewrêzê kirin ku encamên vê hilbijartina saxtekarane hilweşînin. Li 23 Tîrmehê bazara Rizayiyê her wisa hate daxistin û piştî vê ku Refiî ragihand ku desthilatdariya demokratan di vî bajarî de ji nav çûye, pîşewerî bi telgrafekê daxwaz jê kir ku hilbijartinê dubare bikin. Çend hefteyan piştî wê yek ji Kurdên naskirî yên Rizayiyê eşkere kir ku serkirdeyên Hizba Demokrata Kurdistanê di vî bajarî de dest li nearamiyan de hebûne. Ji 14 hetanî 12 Tebaxê Qazî Muhammed pîşewerî agehdar kir ku komkirin û parvekirina dexlûdanê li Azerbaycana Rojava wê li gorî rêkarên pêşîn yên hikûmeta navendî bihête cîbecîkirin ne ew rêkarên nû yên ku hikûmeta Tewrêzê danîne. Wisa xuya dikir ku bi fermî nenasîna rêkarê nû ji aliyê serok êlên Kurd ve vedigeriya bo vê ku wan ev rêkar berevajiyê şer'a Îslamê dihesibandin. Piştevanîkirina ji wê desteyê ji milkdarên Xoy, Şapûr û Rizayiyê ku dixwastin rêkarên pêşîn wan jî bigire xwe, pêngawa piştre ya Kurdan bû. Li piraniya gundên van herêmên ku bas jê hate kirin, bona komkirina 1/10 ya berhemên ku dibû milkdar li jêr piştevaniya Kurdan de bidin, komeke çekdar hatin cihgirkirin. Li nehê Tebaxê pîşewerî piştî wergirtina raportekê li ser cihgirkirina hêza çekdara Kurd li derwazeya bajarên Şapûr û Rizayiyê bona danistandina digel Qazî Muhammed bilez çû Rizayiyê. Li gorî lihevkirina di navbera wan de Kurdan qebûl kirin ku hêzên xwe li ser rêkan hilgirin lê di hember de bo pirsa komkirina dexlûdan li gorî rêkarên dilxwaz yên xwe tew bigerin. Bi vî halî jî pîşewerî heyameke Kurd piştî vegeriyana bo Tewrêzê bi cihgirê konsol Duhir ragihand ku du rojan piştî vegera wî Kurdan ew lihevkirina binpê kirine. Li 15 Tebaxê bi çûna grûpeke mezin ji Kurdên Barzanî bo yek ji gundên mezin yên herêma Miyand û Avê, şerê derûnî yê Qazî Muhammed digel hikûmeta Tewrêzê gihîşte vê herêmê jî. Firqeya Demokrat ku li benda wê bûn ku serbazxaneya van rastî hêrişê bihêt, bilez hêzeke piştevan bi tank û topxaneyan ve şandin rex vî rûbarê ku beşa Kurd a kincî û ecema kinciya bajar ji hevdu cuda dike, lê êlên Kurd ti karekî din nekirin. Ji 7 hetanî 20 Îlonê rewşa Rizayiyê evqas aloz bû ku di encamê de li 7 Îlonê hêzeke 500 kesî ji çekdarên Kurd ber bi Rizayiyê ve pêşrevî kirin û çend gund li çend kîlometriya başûr û rojavayê bajar xistin jêr desthilata xwe de. Hêzek jî çû nava bajar û li karwanserayekê ku berî serhildana Firqeya Demokrat serbazxaneya Ertêşa Îranê bû cihgir bûn. Çend rojan piştî wê çend sed kes ji êlan li jêr fermana Emerxanê Şikak de çûne nava bajar û li ser kolanên bajar mijûlî geriyanê bûn. Li siyê Îlonê Zêro Beg cihgirê Qazî Muhemed li Urmiyê bi zorî çû nava baregeha fermandehiya Refîî û daxwaz jê kir ku li gorî lihevkirina 23 yê Nîsanê bona cihgirbûna nûnerên Kurd û dabînkirina nîva karûbarên îdareyan cih ji van re bête dabînkirin. Rafîî ku tirsiya bû, berpirsên dinê yên Firqeya Demokrat gazî kirin û hemû pêk ve ber bi telegrafxaneyê ve reviyan. Vir her ji demên kevn ve weke cihê girevgirtinê dihate hesibandin. Di vê qonaxê de Haşimov konsolê Sovyetê li Rizayê hate nava vê kêşeyê de û di destpêkê de ferman da Kurdan ku bajar bi cî bihêlin. Piştî vê ku Kurdan ew yek qebûl nekirin, vî soz da wan ku hekî Kurd hêzên xwe vekişînin, ew ê jî bi awayekî ku hemû aliyek razî bin, vê kêşeya van çareser bike. Hêzên Kurdan vekişiyan, lê Emer Xan tenê ew hêz venekişandin yên ku li ser kolanên bajar mijûlî parastina ewlehiyê bûn. Di heyama vê qonaxa pir ji krîz ya di navbera hêzên Kurd û fedayiyên demokrat li derdora Rizayê çend pevçûnek rû dan. Di yek ji van şeran de jî li her du aliyan qurbanî çêbûn. Piştî çend rojan danûstandina di navbera berpirsê Konsolxaneya Sovyetê ku ji aliyê hikûmeta Azerbaycanê ve seredana Mihabadê kiribû, digel grûpeke serokêlên Kurd û berpirsên hikûmeta Mihabadê, demokratan qebûl kirin ku Kurd weke hêza emnî ya Azerbaycanê kar bikin û di hember de jî pereyeke mehane werbigirin. Li 25 ê Îlonê tenê du rojan piştî îmzakirina vê lihevkirina ku bi kiryar ji aliyê Haşimov ve bi ser Kurdan de hatibû sepandin, Kurdan bi dirêjahiya rêka Şapûr heta Rizayê rawestgeha wergirtina bacê danîn û ji tewahiya van kesên ku li ser vê rêkê re hatiçûn dikirin, baceke giran werdigirtin. Krasnîk serkonsolê Sovyetê li Tewrêzê û General Kavyan serokê şarevaniya hikûmeta Tewrêzê ji wan kesan bûn ku di dema seredanekê bo Rizayê bi zora çekê bac ji wan hatibû wergirtin. 27 ê Îlonê Emer Xan ku êdî bi awayekî tund û eşkere li dijî Firqeya Demokrat bû, fermandeyê Firqeya Demokrat li Şapûrê bi navê Pembe agehdar kir ku Kurdên Şikak dixwazin roja siyê vê mehê bi navê Komara Mihabadê dest bi ser vî bajarî de bigirin. Vê ultimatomê karvedana tund ya Rûsan û hikûmeta Tewrêzê lê ket. Haşimov û Zêro Beg ji Rizayiyê ve çûne Şapûrê û pîşewerê jî General Xulam Yehya Daniş, fermandê hêzên leşkeriyên Fêrqê li Enya Zencanê vexwend. Ew fermande weke fermandê hêzên firqeyê li hemberî hêrişa çaverêkirî ya hikûmeta navendî bo ser herêma Xemse li wir hatibû bicihkirin û niha diviya ku hatiba Şapûrê. Zêro Beg û Danişyan bi awayê fermandehiya leşkerî ya hevpar kontrola Şapûrê bi dest ve girtin. Û Haşimov bona rêgirtina ji metirsiyekê ku ji aliyê Kurdan ve gef li Şapûrê dixwar, ber bi Zindeştê binkeya Emerxan ve çû. Piştî sê rojan danûstandina li Şapûrê û li Zindeştê ku tê de Haşimov çendîn carî behsa egera dagirkirina Azerbaycanê ji aliyê Ertêşa Sor ve kir, di encamê de Emerxan qebûl kir ku hekî ji hemû wan mijarên ku peywendiya van bi dexlûdan û ewlekariyê ve heye, digel nûnerên vî li Şapûrê hemşêwrî bihête kirin, ew ê vir bispêre destê demokratan. Li siyê Îlonê vate rast ev roja ku lihevkirin hate imzakirin, du bûyer bûne sedema vegeşîna dijminatiya Rêberê Şikakan digel Sovyetê û Firqeya Demokrat. Bûyera yekem rast di dema çûna cihgirê konsolê Amerîkayê Duhêr bo Şapûrê li ser rêka çûna vî bo Rizayê rû da. Ew serdan ji aliyê berpirsên demokrat li Tewrêzê muhlet pê hatibû dayîn. Gengeşeya li ser kêmkirina qasê desthilata demokratan li herêmên Kurd akinciyên Rojavayê Azerbaycanê ji armancên. ranegihandî yên cihgirê konsol Gerald Doher di vê herêmê de bû. Her wiha berhevdan û şiroveya rêreva siyaseta rêberên Kurd ku dihate gotin Kurd dixwazin li jêr bandora Yekitiya Sovyetê derkevin û digel hikûmeta nawendî li hev bikin. Nûnerên Kurd li Şapûr û Rizayê pêştir ji vê seredanê hatibûne agehdarkirin û bi awayekî ku piştî wê zelal bû, Emerxan û seranên dinê yên Kurd peyamek derheqê wefadariya bi Serokwezîr Qewamuseltene amade kiribûn. Bi vê mercê ku hikûmeta nawendî qewl bide ku di siberojê de reftareke baştir li hemberî Kurdan hebe. Bi baldana bi vê ku piştî serhildana Firqeya Demokrat peywendiya di navbera Kurdên Azerbaycana Rojava û hikûmeta Tehranê veqetiya bû, seranên Kurd li hev kiribûn ku piştî gehiştina cihgirê konsol Duhir daxwazê jê bikin ku soza emekdariya van bigehîne serokwezîran. Wisa xuya dike ku General Danişyan û cihgirê Konsolê Sovyetê Haşimov ji vê mijarê hesiya bin. Ji ber ku Danişyan ku ji aliyê Haşimov ve hatibû tûjkirin, trombêla cihgirê Konsolê Amerîkayê li Şapûrê ragirt û bi duhêr ragehand ku bi sedema têkçûna rewşê ew nikare berdewam be li ser sefera xwe. Lê mana Haşimov bo heyameke zêde di ofîsa danişyan de şaş bû. Ev ku hatibû wir da ku bêje danişyan pêşiya trombêla Amerîkayiyan bigirin û nehêlin derbas be, ji nişkê we rastî cihgirê konsolê Amerîkayê û wergirê wî hat. Lê bêy wê ku bizane ku Amerîkayiyan ew nas kiriye, ji deriyê piştê yê ofîsê re reviya. Zêro Beg ku di dema van bûyeran de li vir bû, piştî wê bi cihgirê konsol ragihand ku ew bi xwe dema ku Haşimov ferman da danişiyan ku rêka çûna Amerîkayiyan ber bi rizayiyê we bigirin li vir bûye. Ew bûyer tenê bû sedema nakokiyan û hirsbûna zêdetir ya Emerxan û serkirdeyên dinê yên Kurd û dema ku cihgirê konsol Duhir piştî vegera bo Tewrêzê li rêzetelegrafa bêremz de mijara destêwerdanên berpirsên konsola Sovyetê ji Tehranê re şand, pîşewerî daxwaz li general Danişyan kir ku vegere Tewrêzê. Û digel amadebûna li Konsolxaneya Amerîkayê bi sedema vê bûyerê daxwaza lêborînê bike. Êvariya vê rojê ku rê bi konsolyar Duhêr nehate dan ku dirêjiyê bide seredana xwe, berpirsên Konsolxaneya Sovyetê bi şaşî karekî din kirin ku ev jî bû kêşeyeke qerebûnekirî li peywendiyê di navbera van û Kurdan de. Elî Ekberov, cihgirê konsolyar Haşimov bona nîşandana fîlmekî ku di van dawiyane de li Komara Azerbaycana Sovyetê hatibû berhemanîn civînek pêk anî û Emerxan û hejmareke serokêlên Kurd weke mêhvanên taybet yên vê civînê vexwendin. Lê naveroka fîlmê li ser şorişa cotkarên Azerbaycana Sovyetê û li dijî milkdaran bû û dîmenên talankirina malên axayan û serkeftina cotkaran nîşan dida. Ev kar bi çi awayekî bo vê civînê di cihê xwe de nebû. Serokêlên Kurd ku bi xwe di rêza xwedîmilkên Azerbaycanê de bûn, wiha ji nîşandana vê fîlmê êşiyan ku bi lez li Zindeştê kom bûn û sond bi Quranê xwarin ku heta binbirkirina vê cureya demokrasiya Sovyetê rehet nerûnên û deqa vê sondnameyê bo Mihabadê jî hate şandin û Qazî Mihemed jî weke rêberê tevgera Kurd ev yek imza kir. Roja heftê çiriya pêşîn hefteyekê piştre Konsolyar Doher piştî wê ku ji aliyê pîşewerî û berpirsên din yên Azerbaycanê ve hate xatircemkirin ku bûyera Şapûrê dubare nabe, dîsan hewl da ku here rizayî. Vê carê di rêkê de çi sekinandin û kêşeyek rû neda. Lê li rizayiyê berpirsên Firqeya Demokrat hemû hewla xwe dan ku rêkê li ber hevdîtina konsulyar û rêberên Kurda bigirin. Refîî û Elî Ekberov. Cihgirê Konsolxaneya Sovyetê li Rizayê hemû hewla xwe dan da ku li heyama mana xwe li Rizayê vê şanda Amerîkayê mijûl û sergerm bikin. Lê hevdîtineke nefermî li binkeya Hizba Demokrata Kurdistanê û hevdîtina çaverênekirî ya Serokê Êla Mengur di gel Konsulyar Doher ku daxwaz kir di dema vegera bo Tewrêzê ev jî siwarî trombêla wî be, gelek zanyarî derheqê rewşa siyasî ya Kurdên herêmên Kurd akincî û bi taybetî Destêwerdanên Haşimov û yên Aladîprîov, konsulyarê Sovyetê li Rizayê û Makuyê li derheqê peywendiyê di navbera demokratên Kurd de li pey xwe anî. Serhildana Emerxan weke berdevkê Kurdên Azerbaycanê serbarê vê ku pêştir vê biha Qazî Mihemed weke serokê tevgera Kurd bi fermî nas kiribû, yek ji zanyariyên herî giring bûn ku di vê serdanê de bi dest ve hatin. Hevdem digel zêdebûna dijberiya Kurdan li hemberî Firqeya Demokrat û Sovyetiyan, nerazîbûn li hemberî Qazî Muhemed jî ku weke rêkxerê yekem yê hevkariya di navbera Kurd û Demokratan û Sovyetiyan dihate hesibandin, rû li zêdebûnê bû. Du êlên Dîbokrî û Mengur bi taybetî li dijî bîra Tevgera Otonomiya Kurdistanê bûn û gelek bi tundî piştevanî ji siyaseta eşkere ya Emerxan derheqê dijayetiya digel Rûs û Firqeya Demokrat dikirin. Roja danzê çiriya pêşîn, Emerxan vexwandina pîşewerî bo çûna Tewrêzê qebûl nekir. Lê di hember de bo parastina peywendiya digel konsulyarê Amerîkayê li vî bajarî, bi mebesta rakêşana hevsoziya Amerîkayiyan û tenê kanala peywendiya di navbera Kurdan û hikûmeta navendî de nûnerek şande Tewrêzê. Nûnerê vî Akif Şerîfî di dema serdana xwe ya bo konsulxaneyê ev raportên corbecor piştrast kirin ku ji Tewrêzê derheqî plana siberojê ya Kurdan belav bibûn. Bi taybetî ewa ku Kurd dixwazin bi van zûkatiya serbarê hemû wan lihevkirinên ku di bin zexta Sovyetê de encam dane birêvebirina karobarên Rizayê û Şapûrê û heta Xoyê bi dest ve bigirin. Vê ji konsulyar pirs kir ku li egera veqetandina peywendiyên van di gel Sovyetê dikarin çavnihêrê çi alîkariyekê ji aliyê Amrîkayê ve bin, konsulyar Doher bi vî ragehand ku heta vê demê ku Kurd xwe ji hikûmeta nawendî dûr ragirin nabe dilê xwe bi alîkariya Amerîkayê xweş bikin. Lê hekî siyaseta xwe ji cudahîxwaziyê ve bo pêvajoyeke emekdarane bi hikûmeta navendî biguherin, wê demê dikarin hêvîdar bin ku li vê hewpeymaniya ku Amerîkayê di daxuyaniya xwe ye ji bo Îranê qewlê vê dabû, Kurd jî dikarin mifahê wergirin. Li 22 yê Çiriya Paşîn, nonerê Şikakan dîsan vegeriya konsolxaneyê û raport da ku vî Emer Xan ji naveroka gotûbêja digel konsolyar agehdar kiriye û ew amade ye ku bi navê hozên Kurd yên Azerbaycana Rojava wefadariya xwe li hemberî hikûmeta navendî nîşan bide. Bi vê mercê ku hikûmeta navendî jî garantiyê bide ku di siberojê de reftareke dadperwerane digel Kurdan hebe û siyaseta serkûtkarane ya rabihûrî li hemberî êlan dubare nebe. Akif Şerîfî daxwaz kir ku Balyozxaneya Amerîka li Tehranê vê pêşniyara Kurdan bigehîne destê Serokwezîran Qewam û bersivekê jê wergire ku ev jî bikaribin bi hemû serokêlên herêmê ragehînin. Pêşniyara Kurdan bo Tehranê derheqê ragehandina wefadariya wan ji pîşewerî û berpirsên konsoliyên Sovyetê bi tevahî hate veşartin. Herçend ev ji seredana konsolyar Dohêr bo herêmên Kurd-Akincî û serdanên berdewam yên serkirdeyên Kurd ji bo konsolxaneya Amerîkayê li Tewrêzê agehdar bûn lê zelal bû ku van haj vê yekê nebûye ku bandora van di nava Kurdan de nemaye. Bi zelalbûna ewê ku êdî kêşeya di navbera hikûmeta navendî û Firqeya Demokrat nikare rêçareya aştîxwazane hebe, guherîna siyaseta Kurdan jî gelekî bilez. giringî pê hate dan. Ne tenê Firqeya Demokrat nedikarî pişta xwe bi piştevaniya çalakane ya êlên Rojava qahîm bike, belku ew metirsiya jî li ser van hebû ku hekî ertêşa hikûmeta navendî xwestiba ku ber bi Azerbaycanê ve pêşreviyê bike, ewa ji aliyê Rojava ve jî vê berbirûyê dijmineke metirsîdar bibûna. Lê hemşêvriyeke bi eşkere ya pêkenok ku pîşewerî di dema gotûbêja digel Serkonsolê Brîtanyayê li nozdê çiriya pêşîn de derheqê peymannameya 23 ê Nîsanê ya Kurd û Azerbaycanê hebû, zelal kir ku vî heta vê demê jî çi berhevdan û nerîneke durust li ser rewşa rastîn ya Kurdistanê tune bûye. Li sê heyva çiriya paşîn, Konsulyar Doher vegeriya ser posta xwe li Balyozxaneya Amerîkayê û karî vê rewşa ku encama şikesta siyaseta Sovyetê û Firqeya Demokrat li hemberî Kurdan de bû, bi hûrgiliyên zêdetir ve ji bo Serokwezîran Qevam zelal bike. Her çend wisa dixuya ku serokwezîran guman ji rastbûna pêşniyara vefadariya Emerxan heye, lê peyameke şexsî bo rêberê şikakan şand ku bas ji vê dikir ku ew demekê dikarin radeya vefadariya Kurdan bizanin ku hikûmeta navendî bi xwe bo vegerandina desthilata xwe bo ser Azerbaycanê hewara xwe bibe ber bikaranîna hêzê. Wî her wiha ev yeka jî zêde kir ku hikûmeta wî bona qerebûkirina vê nedadperweriya ku li serdema Riza Şah de derheqê êlan hatiye kirin, pêşwaziyê ji her derfetekê dike. Di encam de li rêkeft 22 ê Çiriya Paşîn, seranên demokrat li Tewrêzê hêdî hêdî tê gihîştin ku êdî ji vê zêdetir ew nikarin bi gefên nûnerên Sovyetê vefadariya hevpeymanên Kurd desteber bikin. Wisa xuya dike ku di vê qonaxê de Qazî Muhemed li jêr zexteke giran de hejmareke serkirdeyên Kurd vexwandin bo Mihabadê, da ku derheqê egera operasyoneke hevpar digel Tewrêzê di dema pêşreviya hikûmeta navendî de gotûbêjan bikin. Emer Xan, nûnerê xwe şande Konsolxaneya Amerîkayê bona vê ku pêşniyar bike ku amadekarî bo serdaneke konsol Sutun bo Mihabadê di vê demê de vê bandora erênî hebe û dikare berxwedana Serok Êlan li hemberî dawî zextên Sovyetê bihêz bike. Konsol Sutun Tewrêz ber bi Mihabadê bi cî hêla, lê hêşta çend kîlometran dûr nebibû ku zabiteke Azerbaycanî ew wegerand. Hefteyekê piştî wê Akif Şerîfî hate konsolxaneyê û raport da ku Qazî Muhemed li jêr zexta Sovyetê de daxwaz ji êlan kiribû ku bona bergiriya ji Azerbaycanê digel Firqeya Demokrat bikevin. Lê Serok Êlan bi rêbertiya Emer Xan ragihandibûn ku amade ninin li hemberî ertêşa hikûmeta navendî de bergiriyê bikin, meger ewa ku li jêr hêrişa topxaneyên ertêşa sor de ev bo vî karî bêne naçarkirin. Dema ku ertêşa hikûmeta navendî jî li destpêka Îlonê de berê xwe da Kurdistanê, ne tenê yek fîşek jî nehate teqandin, belku dema ku berpirsên leşkeriyên Tehranê çûne Miyanduawê, Qazî Muhemed ragihand ku amade ye xwe radest bike. Xala heftim, Hokarên şikesta siyaseta Sovyetê li hemberî Kurdan. Sedemên sereke yên şikesta siyaseta Sovyetê li derheqê Kurdên Azerbaycanê em dikarin di van xalên jêrîn de bibînin. Xala A, Xwestin ku cihê nifûza Ertêşa Sor bi nifûza çend kesên karmendên Sovyetê tijî bikin, ku ji bilî derevan û gefên vala û bênaverok ku ji bo serkirdeyên ji xwe raziyên êlên Kurd tijî ji sivikatî bû, çi tişteke van ya dinê tune bû. Xala B, Berçavgirtina şêwazeke propagendeyê ji aliyê Rûsan ve ku vefadariya Kurdan li hemberî serkirdeyên xwe. berçav negirtibûn. Xala P, Pêdagirbûna Sovyetê li ser vê ku Kurd li hemberî hikûmeta Tevrêzê rola kêmanî bilîzin. Xala T, Qirnûsî û rezîliya Sovyetê bo nedana çek û cebilxaneyan bi Kurdan. Xala S, Giringî û bandora têkiliyên berpirsên Amerîkayî bi Kurdan re. Xala C, Zanyariyên roj zêdebûnê yên serkirdeyên xwendevar yên Kurd li ser siyaseta zelal ya Vilayetên Yekgirtî yên Amerîkayê li hemberî destêwerdanên Sovyetê. Xala H, Bêşiyaniya Sovyetê di varê piştevanîkirin ji tevgera Kurdistana mezin ya serbixwe ku bû sedema vê ku nekarin cuda ji rêka îdeolojîk ve Kurdan bona berdewamiya bergiriya li hemberî hikûmeta Îranê tûj bikin û mifahê ji van vergirin. Xala heşt, Hevcehiya hikûmeta Îranê bi siyaseteke jîrane li hemberî Kurdan. Xwe vedizîna Kurdan ji piştevaniya ji hikûmeta Tewrêzê li hemberî pêşreviya ertêşa Îranê ber bi Azerbaycanê li meha çileya pêşîn de, her çend ku di herifîna hikûmeta Firqeya Demokrat de sedemeke yekalîker nebû, lê bû siyaseta ragihandî di daxuyaniya Tehranê de derheqê yekparçeyiya xaka Îranê weke serkeftineke mezin tê hesibandin. Ji ber ku pêştir hêzên ertêşa navendî di rewşa asayî de jî bona operasyonekê ku hevcehî bi destbiserdegirtina cihê êlên Kurd bû ber bi rûyê parastina çekdarî dibûn. Xweradestkirina bêyî berxwedan ya Kurdan li hemberî Tehranê de ev jî piştî çar salan ku desthilata hikûmeta navendî li Kurdistan û Azerbaycanê de nemabû û her wiha neh mehan piştî hikûmeta Komara Kurdistanê bêguman bûyereke gelek neasayî ye. Hikûmeta Îranê li encama vegerandina bi sanahî ya desthilata xwe bo Azerbaycana Rojava niha di rewşeke gelek baş de ye. Bona vê ku siyaseteke aqilane ya Kurdî li cihê siyaseta xwe ya kevneşop ku berê bo serkût û dûrxistina Kurdan dimeşand bigire pêş. Nîgeraniya herî girîng ya serkirdeyên Kurd di dema behs û gengeşeya derheqê mesilheta veqetandina peywendiya digel Firqeya Demokrat û xweradestkirina li hemberî Tehranê eva bû ku ew egera hebû ku careke din bikevin jêr zexta hikûmeta leşkerî û di encam de jî talankarî û awayên dinê ji zulm û sitemê bi ser van de bihêt. Kurdan piştî wergirtina qewlê Serokwezîr Qewam ji bo qerebûkirina vê zordariya derbasbûyî ku li derheqê wan hatibû kirin, ev jî bi vê mercê razî bûn ku bi hikûmeta navendî wefadar bin. Kurdan hevdem bi hewldana xwe bo rakêşana bala hikûmeta Amrîkayê xwestin ku Amrîka jî bandora xwe ya exlaqî li ser Îranê bi awayekî tew bigere da ku hikûmeta Îranê siyaseteke dadperwerane li hemberî Kurdan bigire pêş. Yanî Kurdan di navbera xirab û xirabtir de xirab hilbijartin. Bi baldan bi evê ku ev daxwaziya Kurdan hevdem bû digel pêşniyareke hemşêwe ji aliyê Wizareta Derve ya Amrîkayê ve, George Allen, balyozê Vilayetên Yekgirtiye Amrîka li Tehranê, bala qewam rakêşa bona vê ku siyaseteke azadtir li hemberî êlên Kurde bigire pêş. Forumgirtina praktîkî ya siyaseta hikûmeta navendî li hemberî Kurdan piştî xweradestkirina vê dawiyê ya wan mijara raportekî din dibe.